Ber çavên we bi kêf û xweşî be, kesên niha li me temaşe dikin, her wiha jî guhdar dikin. Hêvîdar im ku li gel bernama Jiyana Dayikê hûn demeke xweş biqedînin. Ji xwe bûne mêvanê gundê Xirbet Dexîl. Niha jî em li gel dayika xwe rûniştîne. Ka em wê nas bikin, di nava jiyanî de jî jiyanekî çawa derbas kiriye. Ca Hemîd. Em li gel Ca Hemîd in. Dema te xweş biya dê. A te jî xweş biya dê qurban. Çawa ye rewşa te baş e? Baş im bira tu sax bî awa baş bi a min jî baş keçika min. Spas. Siheta te çilo ye? Baş elhemdullah bira tu. Niha rojiyê çawa li ser te derbas Baş elhemdullah bira tu birê xwe sax bin elhemdullah xweş derbas bû weleh kêf û xweşî Belê. û bi rastî û min xwedî me yek dî jî zêde bi elhemdullah rojî xweş. Belê ya dê. Niha destpêkê em te nas bikin navê te çi ye? Navê min Enûd. Serçava. Ya dê niha tu vî temenê xwe tu çend salî ye? Ez di dora 5 salî kirî. Belê. Eh. Tu ji destpêkê li vî gundî ye? Eh ji destpêkê. Belê. Em berê li gund wa xirbe xirbe li gund hava xirba kî me val gund ji ma nav erdê me Belê. û rabû ji kar û teyî bavê wan we rê çî kir û ji em hatin qefê û me giş me gişa gundê xwe çê kir û me xaniyê xwe lê kirin û Îca gund mezin bû, fire bû, em giş ê hev in, em giş zariya pê hev dûn ê. Belê. Kesî xerîb name tune yî. Yanî niha wilo ez te fêm bikim tu li cem layê apê xwe yî. Eh, ez cem layê apê xwe min giş em ê hev in, giş birê bavê hev in û birê giş apê min in Belê. û em giş ê hev in. Belê. Aha. Ya di jiyana te Bûkê me çawa? tenê xerîb in, em bûka tîn em xerîb in, hinek ji me ne hinek xerîb in. Belê. Aha. Ê niha ji min re qala jiyana xwe bik, jiyana te çawa bû? Heyata te çilo bû? Te çi kar dikir? Heyata min? Ez bûm bûka apê xwe, pezê me hebû. Belê. Pez. Ez ber destê amojna xwe bûm, amojna min dew dikila ez cem wê bûm. Belê. Wê bi wê bi dew kila dixistî tilê min çû jêr da ser tifikê. Me agir berra dayê min diqusand min dikir toraq. Belê. Me toraqa xwe diqusand me berra kîstê xwe dida. Nedê niha ev toraq çi ye? Toraq dew ê. Dew. Tê dew tê xêstî tilê û tê bi ser agir de dibin loq dibin okayê mast. Ca tê berra kîstê xwe de me difirot. Belê. Aha berî ew dema we rê bû. Belê. Aha keçikan. Niha wê dema hanê kulekê wan pir bûn. Eh. Îca we mesela meîşeta xwe û karê xwe li ser wan dikir. Ah eh. Uca min ê dew bikila. Amojna min digor alî carna de wê cemidî min çû alî meşkê digirt min hêlek dida wê dikila wê hêlek dikila. Belê. Ah ez bûka apê xwe me jîr bû min ez zarok bûm jî. Belê. Û ez ê îca min ê biçiya diko keçika min min ê îca biçiya toraqa xwe biqusanda. Uca min ê raşta bermalka xwe min ê hewşa xwe pez bimalta. Erê. Min ê giş bavê ta bi ereboka min xelas dikir ez ê îca biçiya me kayê. Belê. Ka bû pez bû. Ez zarok bûm jî ha ez cahil bûm ez jîr bûm. Welleh min ê îca biçiya Şeş heft kîska, neh kîska minê xwe bilitimanda bi cemedanê û minê biçe îca şeş heft kîskaya xwe jî dagirta biperda loda xwe, min loda xwe jî giş kîs dikir, min digot bira mirîş nekem ser kayan bela nekim. Ha ha. Wê peznê me bihata me yê biçiya êmek dudu cêr çêkira, me cih pê werdikir, me hewdê xwe rêz dikir, me kulekê xwe bera ser dida û me êm dikir, me av dida. Me dihat bêrî, me diçûn bêriyê, me beroşê xwe dibir, me bi dew dikila, min şîrê alî amojna xwe didot. Welleh. Ez ne mezin bûm ha. Ez zarok bûm, ez jîr bûm. Min dewê xwe dikila, ma elhamdulillah. Ev kara giş me dikir. Ha ha. Ya dê niha meselen di vî gundî hanê de kehrebe hebû wê çaxê? Na kehrebe inza em ê ez nizan bêjim. Hema dê hîn rehmetî apê min sax bû, apê min mir. Berî bimirin. Yanî destpêka wextê tu biçûk bû nayê bîra te kerebe. Na destpêka. Kerebe tune bû wê çaxê. Na karebe tune bû. Wê çaxê karebe tune bû. Hema karebe ev hey qey ev çend sal hatî wele. Belê. Yanî niha em bêjin wextê kerebe tune bû karê xwe we debara xwe çawa diqedan? Me debara xwe zan me çawa diqedan. Me luks vê dixist. Luks. Berê luks jî tune bûn. Ev lempanê biçûk ana heyana hîn lempê me ciwana hebûn ha. Me lempe vê dixist, me tije gaz dikir. Me lempê xwe paqij dikirin, me tije gaz dikirin, me davêt mizmar me vê dixist. Ew lempe bû. Piştî wan lempa uca luks derketin. Hinek luks derketin. Uca ser xazê bû. Uca me yê her êvar vê xista. Spîdro luks me de kiskê lê siyar dikirin, me destê xwe vê dixist. Uca me mizmar ortayan dir çêk me davêtî. Yani tim şoqa me xweş bû. Yani kêf xweş bû, xweşî bû û xweş bû. Ji xwe av jî tune bû, bîrê we hebû. Eh. Bîrê we ê ê gund giştî bû ya her malbata ku bîrek hebû çawa? Na na bîra me zan çawa bîrek me a werê a adî bû. Me li gund vekiribû av diketê. Uca me yê biçiya me av tije wek ana baran bû zivistan bû. Me îca biçiya ava bi satilê xwe dibirin me bi tasê dadigirt û me tanî. Baran dibariya me ava ser riya me xwe pê dieyşa. Welleh me yê biçiya baniya me bera qezanê xwe didan me giş miş dikirin û me ava bê bîrê me bera ser da zelal dibû me dikir çayê me vedixwar. Me dikir her tişt. Keçika me pê dew dikila. Me pê bera ber pezê xwe dida. Bêra îca bîra hêlê bû tedî. Dewl bû û me cû me çû dê zaroka ker dixistê heşa. Tê ji bo peza bidin. Ja yekî da digot ez jî li ber dewlê bûm. Dewla xwe dadixistim berra hewdê xwe da heya me hewdê xwe mij dikirim me pezê xwe berra ser didan. Aha ev kara me giş dîtî. Erê keçkan bi Quran. Niha hûn çima siba zû radibûn? Tu dî wê çaxê dayikên me zû radibûn. Yanî destpêka şewq derdiket belkî hîn tarî bû jî radibûn. Bi ser em sibeha em radibûn zanin me çer dikir. Me na me hevîrê xwe dikir êvarî. Em ê sibeha rabana me tenûrê xwe sor dikirin. Û me yê raşta hemîdê qirşê xwe me yê banê me tenûra xwe me tenûrê xwe sor dikir me girkê xwe dikir me nanê xwe lê dixist nanê tenûrê her nane ku a. Le le em ji bo çi radibûn em radibûn vî karî. Em ê ca rabana me yê pezê xwe bi êm bikira em ê êk pezî hebû me pezê êm dikir me ka dadigirt me kulek êm dikirin me ava kuleka hazir dikir gem an av bidin. Keçikam eva giş karê berê bû a. Le. Ya di niha hûn we mesela hûn neçûn pembo karê çolê ê. Belê bi ser ser bê uca em ê sibeha rabana me piştî pez nema ê ez veqetiyam tê ji mala apê xwe. Ez mala apê xwe veqetiyam uca ez çûm ser mesliha. Ez çûm Sindoqlî ez çûm Fethela ez çûm her derê ez geriyam. Min ê ca biçiya me ê me bistî çel dolim pembo min û keçikek me serê min û keçikekê du lawkê min e. Keçikek ji min re çêbû eh Xwedê ji te razî be. Uca ez wê wek zilam em ê biçiyana pembo. Em ê biçiyana rikaşî. Me rikaş dikir. Çel dolim erd bi xwe tenê me çê dikir. Çel ba, 50 ba, 60 ba, giş ez û keçik me emalê ber nedayî. Ha, serê birê te. Ew ya dê ew erd ê we bû ya ê Na, cîrana bû? Erd ê felaha bû, me ji xwe felahtî digirt. Erd ê wan bû, me ji xwe tê felahtî çê dikir. Ha, ha. Uca me yê pembo a vida. Me mişle dikir, me pembiyê xwe çê dikir, uca me yê a vera ser me çikaka xwe dikir, me rikaşa xwe dikir. Me hewaş dikir. Min û keçika xwe me riyê di şel dadigirt. Di şel pembo min yek dadigirt wê yek dadigirt. Wellahî hingê em jêhatî bûn. Qur'ana Muhammed. Ya dê piştî hûn dihatin te çawa di heqî dixwarina zarokê xwe çê dikir, bara mala xwe bike. Ez ê em hev em ê biçin çika rikaşê em dihatin. Em hev wek gula. Xelkê digot veqê digot xweyê hev digot ne qîza tê digot ez wele keçika min e. Û camê bihatana her ez me karek dikir. Min ê keçikê hewş dimat. Min ê şîva xwe çêkira. Me carna min pel dipêça. Em ê biçin rikaşê min digot ez ê rabim pelê xwe tenûra xwe ji agir kir. Min qij dixistênê û min pelê xwe dixistênê. Min çaydanê xwe çayê dixist nav. Min tu bê çi? Min dixist nav hez hat min îro ez ê bihata malê firavîna xwe hazir kir min ê çiya raşta beroşa xwe bigota xwe bera ser tebeka xwe da. Me digot îro firavîna me hazir e. Bê kevanî bûn ha em. Em şixul dihatin me yê cebata karê mal çi ba min giş dikir min û keçika xwe. Me yê hewş malta me yê firax biştana me yê av dagirta me yê hewşa xwe bimalta me yê çekê xwe biştana me serê zarokê xwe dişişt. Min çekê xwe dan ser têlo em dîs çûn napem bû. Belê. Welleh. Ya dê ew çekê te danî ser telê te bi çi dişişt wê çaxê? Bi desta. Belê. Ah min testa xwe danî min desta bişta. Devê alê fethe lazim çû digot ke digot zaro zariyê der mestê digot te çekê çi paqij. Digot çijinikek paqij yani gelkî ji min xweş bûn ha. Belê. Digot çijinikek. Te xweş be çi te ebî te karê xwe dikir. Bi karê xwe dikir neş di layên bûn neş xuman bêsan çû neş tê min got bira çekê zarokên paqij bedilkê wan giş şîn û zor bûn. Min dawên ser têlê min digot bira tim çekên paqij min çekê zariyê min welleh. Erê xwakê qurbanê wele min wer kir û kir û min karê pembo jî kir û me kar kir heya tu bê bes ha. Day sal sê çar sal wele em hebkî mirtahin te dî me pembo membo nemayî em hatin mala xwe erê wele. Ya dê niha em bibêjin wextê we kar dikir û ev karê zehmet wan hebû we çawa wextê xwe derbas dikir we çawa tensîq dikir di nav wextê de? Me nizanî wext çawa derê. Bela em karê xwe dibiliyan. Me nizanî wext çawa derê wextek xweş. Karê xwe jî hez dikir. Wextek xweş bû. Me yê fira em çûn firavinê em tê hewas mal me berra din hewas me pemû me nênika tenê biçin ya du da me mal xwar digirtin tana îca me yê biçiya ez ê min yê biçiya firavîn çêkir keçika min nav wan de min çû firavîn çêdikir min teşta bel'u çêdikir tu bê çi rokê bel'u bû rokê mekerona bû rokê pitat bûn tu bê çi lê ma ne werê min ê îca baniya daniya îca min ê ba wan malê xwe yê ereba kira dihatin mir dixwarin kişa Quran çi xweş bû xwakî. Uca wextê hûn rûdniştin we qala çi dikir mesela? Uca ji min dua dikir, uca ji min dua dikirin. Wê îca em dikeniya û me qala her tiştî dikir tu bê çê. Welleh Quran hema xweş bû yadê qurbanê. Quran ew hewa ema dema berê xweştir bû ji aha niha. Çima hûn giş vê gotinê dibêjin? Eh xweş bû. Mano tab jî hebû tu dî ana rehetî çêbû. Erê çiqas tab hebû jî yanî me xwe dernedixista. Welleh. Niha dayikê me giş û vê gotinê dibêjin. Em giş nav hev de bûn. Em û zarokê xwe cem hev bûn. Ana her hinek li derkênê, her hinek li welatekînê, kes kesî nabînê, xerîbî heyê, ne were xwe em. Lê uca em li gora zextê min û zariyê min yek bû, serê min wan ser berîfekê bû. Welleh em cem hebûn xweş bû xwakî. Ew dema berê. We bi hev re kar dikir, we karê xwe giş bi hev re çê dikir. Ew zilamê min jî ew jî avdan dikir. Û min û keçika xwe jî me alî wî tedî me kaş dikir, me pembo dikir, me kaş dikir, me tefrîd dikir, me hewaş dikir. Ev ya giş karê me bû. Niha yadê tu keçika xwe we her kar kirî maşallah. Erê naw. Ca her du lawê te çi kar dikirin wê çaxê? Lawê me di meclisê de bû. Hemîd û Mecîd. Welleh. Belê tamam bi xwendin kir. E di xwendinê de bû rastim qelema xwe heyat ez tedî wan çîka heya were cew nexweş bû û zarokên min qelema xwe danî û hat. Erê welleh dixwendin sefê yek sefê ye her du jî ê yazda bû. Quran dixwendin ji xwe re. E ana jî wan hemda lawkê min jî rê wa di nav hevala de yî lê yek li Siçayî û yek jî val Ebû Rastên xeta ewil dêk. Mecîd. Saeta wan xweş be. Ebû Salih lawkî yek. Ê lawkê min hîndir hîn Xwedê çar keçikî hîn lawkî çênebûn. Xwedê bide wan inşallah tu jî bi wan kêf xweş be. Niha tu zarokê ê malê çawan? Elhemdulillah kêf keva zarokê ez ja pîrka wan im ez nav wan de me. Ji xwe em hatin niha keça lawkê te di nav distê. Erê lê heylo ava ez wan rihê xwe nadim ava bira bûkan bêj. Çar keçikê min in ez wan nadim bi deh lawa. Aha ser rast bêjim wele lawkê keçikê keçikê min ez bê ana wê lawkê wî çêbin elhemdulillah ê keçika bîne wê lawka jî bîne ne were yadê. Û veya dana Xwedê Tealayî. Keçika min ew çin û keçik çin wek hev dikin. Ha. Û elhemdulillah ew jî min baş in û ez jî wan baş im, ez gelkî ji wan baş im, ew jî min baş in. Mana wan rêk. Xita me le baş be ew jî baş. Û lawkê min jî der bicî wela yadê min rihê xwe nad lawkê min. Her du jî min hez dikin. Xwedê wan ji te re bihêlî yadê. Xwedê ji te razî bê. Hûn jî hûn jî înşallah bi xêr û selamet mezin bibin hûn hûn awa destê we zêr be bi rixê dikan. Sax bi yadê. Yadê niha gundê we wilo bi kevirê xwe û xweşibûna xwe tê naskirin. E xweş. Îca em bêjin bexçe wan li wî gundî çê dibin yan na? E eyamê va bîra bîra me hey girtî yî. Ana xwe berê em giş ser hev bûn. Belê. Me bi me bîra xwe vekirî û me avdana xwe jî dikir û me bexçe çê dikir û me pembol ber çê dikir û me her tişt çê dikir. We ji bo xwe yê malê bexçe xwe çê dikir? E e ji bo bexçê xwe ji bo malê ji bo ava her her herkê hinek erdê me heye ya hinek çûn derkê me xistî destê xelkê. Belê. Bîra me destê xelkê dêkê. E niha we çi ji xwe çê dikir wê çaxê? Me çi çê me bi me becan çê dikirin me îsot çê dikirin me becanê reş çê dikirin me ê sor çê dikirin me bermal datanîn me tu bê çi keçika me. Belê. Me giş çê dikir. Ez bexçe hez dikim. Ez felahtiyê min be wê dira çê dikir bexçeyê min wek rez bû. Min çû bexçeyê rez çinîn. Min ê sor diçinîn. Min ê re min îsor diçinîn. Min kundir çê dikirin. Her kundirekî min awa. Wellahî xelkê dihat min digot kam bikirin min got na ya bo ma ne eyb ez ê bifiroşim we. Ez ê werê ez ê werê didim we. Min werê didan werê werê wellahî. Xweş bû xwakî. Quran ne îş xweş bû. Ya dê karê ser desta wan jî te çênekî tentene ne. Na welleh tentene min çênekirin ka min dan tentena çêkin xwakî. Belê. Erê welleh. Ji xwe te herî zêde bi karê derve biliya bû ji bo wilo. Û me herî kuleka me kulek dibirî û me ev hiriya pes min giş min giş dibir ser hewza min giş dişişt min giş şiv dikir min giş spî boz dikir min gurnûk ji wan de dixist min tanî malê me dikir me livîn. Me dikir doşek, me her doşeke xwe me 20 lîrî dixistênê. Hêfa deriba deraba hêfa ez çêr dikim ez zanim. Bi elîfa û te dî de bideribînê wan vala ke dawşînê bes wele min tentene çênekir. Belê. Kulîna te livîna jî tune yê. Çê? Kulîna livîna. Belê. Hewayek. Belê. Hîn dijê xwe de ye ana. Êk min dayê tê du layê ê min dayê wan ê ê dijî va ana zêre te min va kulîna min hemd layek. Belê. Erê wele. Ya dê ji kulîna xwe hez dikin ew lê? Erê la ew jî bû min bûkek anî bûka min jê xerabtir e ji min xerabtir e. Ji kulîna xwe Ew jî jê hez dike. Erê weleh jê hez dike xwakî. Tu dê hin bûkên ana çawan in? Yanî her tiştên berê her tiştî nema qebûl dikin. Na weleh ên Yanî ça bûye ana sifinc bûye ev tiştên nih vanê. Erê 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 bû min çi xwe me xera kirê. Belê. Belfê me dî berê ê gewrî hebûn vanê gewr vanê ê giş bi qe tene tene bûn. Belê. Me wana giş xera kir. Me giş kirin tekaye. Me giş kirin wek bihayê berê bûk hatin bûk bihayên bi qayê nebûn giş xera kirin. Çiqa doşekên bû, çiqa livînên bûn giş xera kirin ca wek xwe kirin. Min got hûn çer dikin wek xwe bikin. Belê. Ana wa erê hene. Tiştê ser xwe te kir û te da. A a min da wan her du mal wek ana mala layên val viya li rê ew qanderiyê reş. Ew ya mala lawekî min vêya ayekî min el cem viya min. Belê. Erê wele elhemdulillah ew zilamê min jî wal dewamê yê. Ew jî. Belê. Saeta wan xweş be, qewet be ji bo wan. Înşallah tim û daîm hûn lo bi hev re bi kêfxweşî û li gorî dilê xwe jî hûn biqedînin. Înşallah tu jî înşallah hûn jî bi kêf û xweşî bi û tu carî înşallah hûn bi kêf û xweşî bin û hûn ser çavê min re hatin û ez qurbana çavê we kişa bim we û bi Hemed tev dê bi Hemed Badilî. Spas. Em ê silavê te bigihînin wî. Eh ila hûn bigihînin ya. Eh. Gelekî Hûn ê bên spas. ca Hemîd. Belê, ser Hemîdê çava. Silêman. Ser çava ya dê. Eh, Ez sağ. kêfxweş bûm me te nas kir. Saeta te xweş be. Ahla û sala ji vir heya wir. Gelekî Û anha jî elhemdulillah va mirîşkê me hene û kulekê kulekê min tune ne wele. Belê. Em ji xwe re mast dikirin û me bexçeyî jî çêdikir û me pemboyî jî çêdikir û me her kar dikir. Keçika min karê me ev Sax be, keda û min dew dikila û min kulek jî alî ca xwe didotin ez ne a eyamê berê min a ana amê. Ez jîr bûm alî wan dikir. Welleh min gelek kar kir. Û keçê min avdan avdan min avdana xwe pembo dikir. Xelkê nizam av dikir der min çû dikir. Min mişle dikir. Te ev mişle dî ew binda te mişle dikî nedî. Min mişle dikir, min pembo dikir, min kar hewaş dikir, min rikaş dikir, min pembo dicara rikaş dikir, min tefrîd dikir. Ev her karê çolê bû ha ji xeynî ê malê. Û ez hatim malê stûyê min û keçika min de bû. Min serê zarê xwe dişit, min çekê wan dişit, min gişt avê ser têlê, min hewşa xwe dimal, min pezê xwe didot, min şîrê xwe germ dikir, min heyvan dikir, min toraxa xwe dixistina, ma giş ne kar. Erê wele. Saeta we xweş bi yadê, saeta te xweş bi û me jiyana te jî nas kir, em kêfxweş bûn me te jî dît. Qurbanî a te jî xweş bê û ser çavê min ratinê ji vir heya wir. Ahla û sehla ser çava keçika. Dayikên hêja û delal kesên di van keliyan de li me temaşe dike, hêvîdar im ku we demeke xweş qedand, niha jî ji bona we dibêjim hûn her şad bin.